Her dem û çaxê we cejn bin. Guhdarê Hêvî FM, siba we bi xêr û cejna we pîroz be. Ez Zoya Ebdirehman û hevkara min Jiyan Îlhan, em ê spêdeya Hêvî FM ji we re pêşkêş bikin û ya îro taybet te bi cejnê. Siba te bi xêr Jiyan û cejna te pîroz be. Siba te bi xêr Zoya, siba hemû guhdarê me bi xêr be û cejna te bi xêr be Zoya û cejna hemû guhdara bi xêr be. Guhdarê hêja û delal, rojiya Remezanê xatir xwest û cejn hat. Şêwe û rengê pîrozkirina cejnê li deverê me bi çi rengî ne? Wê gelek kesên nemijûl vê babetê bêjin, reng û şêweyên pîrozkirina cejnê li ba hemû welatiya diyar e. Lê dema ku em ronayê da vêjin ser vê yekê, pêwîst e em li pêş çavan rewşa ku welêt tê de derbas dibe bigirin. Ev rewş ya ku bandora xwe li ser her tiştî kiriye. Di bernameya xwe de îro em ê rengê pîrozkirina cejnê îsal nas bikin. Her wiha nirxên mewadan di demekê de ku her tişt buha bûye û rewşa aborî ya welatiyan pir xerab e. Berî ku em derbasî nava mijara xwe bibin, du pirsên sereke tên bala mirov, Gelo çi cudahî di navbera cejna berê de ye û nuha? Em ê nas bikin vê yekê. Û tu ji kê dipirsi dibêji ma ka cejn tenê ji bo zaroka ye? Em şekir û cilan dikirin. Di vê babetê de em ê gingeşeya xwe bi birêz bavê Nûr bikin, welatiyek ji bajarê Qamişlo, her wiha Diya Xorşîd, welatiyek ji bajarê Qamişlo. Belê em xêrhatina mêvanê xwe dikin û em cejna we pîroz dikin. Bavê Nûr, berê digotin di êvara eydê de destê keçan, destê zarokan hinnet kirin. Dikare ji me re biştexile ser vê yekê? Erê ez ê biştexilim. Hinnet dikirim destê wan ewlo heta ev tiriyê wan ewlo tewandin, vekirî ewlo tewandin hinnet dikirin û ji paçikê adî destê wan gerandin heta sibê, sibê vedikirin û dişûştin min ji bo xwe ev xasa ê keçika bû ha ne ê xorta bû. Ê xorta fêm dikir ev filîka wan bû. A qereqûçkê. A qereqûçkê bû hinnek dikirin ê giş xwe hez dikir hinnek dikirin. Belê diya Xorşîd ev yek bi te derbas bû destê te hine kirin diya te? Ee êvarî destê me hine dikirin û wilo me destê xwe digirt û wilo gorakê dixistênê û girê didan sibê em radibûn me dişût destê me sor dibû kêfa me dihat me digot va destê me sor bû me ji xwe pêl eydê bigerin. Diya Xorşîd tu dikare piçikî bi awayekî berfireh ji me re qala çêkirina kulîça bikî di êvara eydê de? Kulîçe ne wekî an hate dî ana hevîrtirşê firincî dixênê yê û heya tirş dibe û firnenê û kehreba tune û zehmet bû. Ê berê me hevîrê xwe dikir û hevîrtirşê me hevîr bû. Me dixist nav ardê tirş dibû. Me ji wî hevîrî dixist nav hevîrê kulîçê xwe û kulîçê me tirş hevîrê me tirş dibû lo dinepixî. Me kulîçê xwe çê dikir û ca me li tenûrê dixist. Wê çaxê firne tune bûn. Me tenûra xwe da da me kulîçê xwe lê dixist ma xweş derdiket. Ew kulîçê tenûrê me ro lê dixist gelkî xweş bû. Ji ana xweştir bû gelkî. Bavê Nûr berê tişt berê û heta anka jî tekbîratê eydê hene. Êvara eydê û sibeha eydê dema ku dirin ser goristanê ser mezel tekbîratê eydê hene. Gelek zilam diçûn û zarokê bi xwe bi xwe dibirin. Ev tişt bi te derbas bû? Derbas bû berra me didan digot neyên. Sedem çi bû çima? Biçûk in Berra me dan û neyê camî û Allahu Ekber Allahu Ekberê wan wan ji xwe dikebirandin û me ji xwe li wan nerî. Em zarok bûn. Diya Xorşîd di wexta li gunda we hazirê xwarinê nedikir bes lê ana li bajêr hûn çi hazirê xwarinê dikin berî rojê eydê? Ê bi Xwedê em dibê belkî du roj sê rojê eydê utle bin. Em dirin xudra xwe dikirin. Petat in, bacan in, xiyar in, goştê hûr e, goştê ferûcekî li dua em ê bikirin lê gelkî buha bûyî. Wala goşt kîlo bûyî bi 2000 a. Ferûj tew digo kîlo bûyî bi heftsidî heştsidî nizam çi. Bes îca em dikirin em mecbûr in. Em dikirin dê mêvanek bê utleyê ji bo hazir be em dikin beradê xwe de mêvanê me hema bên em hazir in em çê dikin. Belê diya Xorşîd gelek kes ku dirin goristanê li Amûdê miriyên wan li Amûdê veşartîne û em dibînin ku ana nirxên muwaselata çûn û hatinê gelkî buha bûye. Ev tiştê hanê tu dibînî çawa ye? Ji aliyê te ke welatî ji Qamişlo weke welatî. Ê bi Xwedê berê çi siba eydê hebû tu dî xel dirin ser miriyê xwe û pêncşemê jî xel diçûn bes ana hebkî kêm kirî ji ber wilo ji ber vê buhabûna kirê û xel dirin û tên êg nêzîk bi dirin bes êg dûr bin bi Xwedê ji bo buhabûnê heya ser mezel ser miriyê xwe jî kêm kirine nema gelkî dirin siba eydê dirin û her pêncşeş pêncşema pêncşemkê dirin berê ela tûl tim daîmî diçûn bes ana nema wilo gelkî. Belê bavê Nûr, dikare ji me re behsa şekirê cejnê berê bike çawa bû? Ez qala şekirê jê eydê bikim. Ne cejn tune bû, navê cejnê tune bû, eyd bû, me digot eydê. Şekirê ereba bû û jê digot liqum. Liqum çilo bû, ez nizan wek riha bû, nizan çi bû. Şekirê qabqaq bû. Şekirê qabqaq bûn. Ev şekir bû, me şekirê tu dibêjê dê şekirê êk aga 500 wereqê û 600 wereqê û 2000 wereqe tune bû. Tune bû. Hekî ew şekir bila dawa me dida, digot biqelehî jî. Ew wexta hûn derbasî mala dibûn we digotin Me digot eyda we pîroz be, eyda we bimbarek be. Me nedigot pîroz be. Me digot siba we bi xêr, eyda we bimbarek be. Diya Xorşîd berê me zanîbû ku rewşa elektrîkê xerab bû. Elektrîk bi tevahî tune bû li piraniya gundan. We çawa cilin hebûn ku kewî ji wan re lazim bû? We ji bo vê yekê çawa dikir? Bi Xwedê kewiya me hebû. Kewî ew ê wilo giran bûn ha. Hebû me datanî ser paporê. Me germ dikir. Te me wilo tenekakê datanî ser paporê me kewî datanî ser bo tenî negire edem nebe. Me germ dikir û me paçek li ser çekê xwe radixist û me bi wê kewiyê kewî dikir. Eletrîk tune bû. Ne kewiya eletrîk bû. Yanî kewiyek wilo giranî ne a kehrebê bû. Me ser paporê germ dikir. Papora me jî berê a gazê bû. A gazê jî tune bû. Me datanî ser heta ew kewî germ dibû û me çekê xwe pê kewî dikir. Û carna jê ji tew hinka êvarî ji xwe rilo pantronê xwe dikirin bin beelîfê û ser re radiketin. Dixistin bin doşeka xwe. Dixistin bin doşeka xwe, bin beelîfa xwe ji bo sibê ew qermîçokê jê herin rast bibe û sibê radibûn li xwe dikirin. Wilo jî dikirin. Belê. Baş e, mena tu kereba ji wan re ne lazim bû. Darê Hêvî FM, cejna we pîroz be carekê din. Bavê Nûr me nas kir ku sibehê zarok û zilam ji xwe re digerin, yê dirin ser goristanê, piştî wê vedigerin ji xwe li mala şekir digerin û zilam jî dirin cem merivê xwe. Malbat di kîjan demê de dirin serdana hevdû, dirin ziyareta hevdû? Giş diçûn cem mala bava, cem mala kalik. Ke pîrek, ke keçik, ke xort, ke zarok çû cem mala kalika. Belê diya Xorşîd wek ku bavê Nûr got ku êvarî malbat ji xwe re digeriyan. Wexta ev malbat digeriyan dem dema êvarî û kehrbe tune bû. We çilo xwe kehrbe we lempe bûn, fanos bûn? Fanos jî hebûn û lempe bû. Lempa xwe her sibe me rabana min paqij dikir. Min êvarek min ji bîra bikira cam şerek min dikir. Digot îro te lempa xwe paqij nekî te diçe gaz nekirî. Lempa xwe me diçe gaz dikir û me şûşa wê jî paqij dikir û me Bê mane dixist cê wê dû me dadiliqand û êvarî me vê dixist. Fano jî me bi xwe digera. Em biçwana medbexê, em biçwana hewşê, ew jî fanosa me destê me de bû, ew jî me paqij dikir û me tije gaz dikir û me fanosa xwe bi xwe digerand. Ev bû. Kahrebe tune bû, lempe û fanos bû. Ê ji xwe berê berê hela digot çira vê dixistin. Ê em negiyan wî wextê çira vê dixistin. Belkî bavê Nûrî giyabûya. Wala ez negiyamê. Ez negiyamê. Belê dema we dema fanosê bû. E, fanos û lempe bû. Û lukus jî hebû. Lukus û ji mêvana re bavê min vê dixistane. Lukus wilo te dî kîsik bûn û spîrto dixistên û agir bi wî kîsikî diket û sor dibû, agirê ruhnî dibû. Dibû wek kehrebê. Ew ya li ser dikê dadiqand, şîşek dikê diçikandin lê tê dadiqandin û ew lukus vê ketî dima wilo civat gelkî xweş dibû, ruhnî bû, gelkî ruhnî bû ew ya lukusê. Ew ji bedêla kehrebê bû. Bavê Nûr dikare ji me bêje cejnê ana hûn çawa derbas dikin va her ser çar salê dawî de? Ana gelekî zehmetî ye, gelekî bîlacî ye fêm dikî ino nuqs heye ke ino xela heye her yek û şer bêjim çika wî pê maye ke ino mirî wî heye ke ew eskerî wî heye ke zarê wî hene li Ewropa ne elmuhim wilo em zehmetî em derbas dikin. Belê diya Xorşîd hûn cejnê xwe çawa derbas dikin? Bi Xwedê cejna anaka yanî em bêjin bê xweş e ne xweş e. Em ê sibê rabin bi Xwedê zarokê me ne li dora me ne. Bi Xwedê gidbi siba eydê giriyê me tê em digirîn. Te got erê. Ê zarokê me giş bela wela bûne û ne ne li cem me ne yanî. Ne qîzê me ne layê me li cem me nemane. Em sibê rabin em hezîn in. Em digirîn. Yanî tu xweşiya eydê nemayî. Ew şekir em zarokan dikirin derî dixin em şekirê wan didin wan wele tu xweşiya wê nemayî. Yanî hûn wek berê narin me malê mervê xwe nagerin. Na na em berê diçûn em diçûn digeriyan mala mervê xwe mala xezûra mala kalka mala xala ê bi xwedê ana em narin. Pir pir belkî em herin carekê ser mezel û hew eh tirba dê û bavê xwe û ehlê xwe. Belê hêviya me ew e ku cejna berê vegere û her kesê ku dûrî welat ketiye vegere em bi hêvî ne. Diya Xorşîd û bavê Nûr hûn karin ji me re bêjin gotina we yî dawî hûn dixwazin çi di vê cejnê de ji guhdarê Hêvî FM re bêjin. Kerem bike diya Xorşîd. Îşellah em dixwazin vegerin wek berê û cejna me xweş bibe û em têkevin xweşiya berê û ez spasiya Îzaa hêvî dikim û spasiya we gişa dikim û saeta we xweş. نتمنى لكم التوفيق والنجاح في أعمالكم. Elmuhim em gelkî temena dikin fêm dike bi vê îzaha we ku alem giş hesandin bi vê xweşiyê û vê eyda mubarek û hûn sax bin û her sal vî şerî hûn bi xêr û selamet. Sax bi Rebî. Spas ji te re. Belê guhdarê me em spasiya mêvanê xwe dikin ku îro bûn mê li stûdya me bûn mêvan. Belê guhdarê me em vî awagiyan dawiya saeta xwe pêşî ji programa Spêdaya Hêvî FM.